Gotî hîç pêxemberek pêşî min nehatiye îlay li ummeta wî yêt hebûn hewariyûne û eshab. Hindek kesa bi xalisî dîfaa lê kirî, bi xalisî nesreta pêxemberêt xwe ya day eleyhimusselatu wesselam yêt bûyne hevalêt wî, ye'xuzûne bi sunnetihî we yeqtedûne bi emrihî. Destê xwe yê bi sunneta wî ve girtî, bi rêk û rêbaza wî ve girtî, we yeqtedûne bi emrihî. We îqtîdaa bi emrê wî kirî. Ew tiştê pêxemberî wî eleyhîmusselatu wesselam emir pê kirî, wanî ji destê xwe yê pê ve kirî, îqtîdaa bi emrê wî kirî. Thumme inneha texlufu min ba'dihim xulufun yequlune ma la yef'alun we yef'alune ma la yu'merun. Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam gotî piştî mirina sehabiyêt wî, piştî mirina eshabêt wî û hewariyînêt wî ew ê bi rastî û bi îxlasî piştevanî lê kirî, hindek kesa serhelda û derketin, yequlune ma la yef'alun. Ew tiştî wan bi zimanê xwe digotî emel pê nedikir, we yef'elûne ma la yu'merûn. We hindek fi'l û kiryar, hindek şol wan tikirin ke emir bi wan nehatibû kirin, ew wê şolê bikin. Za Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam gotî ew kesê ho bîtin ke hindek axiftina biketin û emel pê neketin yan hindek şola yê diketin emir pê nehatiye kirin, femen cahedehum biyedihî fehuwe mu'mîn. Her kesekê cîhadê bi destê xwe digewan biketin, ev e îmandar e.